Saet xweş, her dengî dinê bê. Hêviya min ji Xwedê, hêviya min ji Xwedê mezin e herdem herdem ev dengê wihayê xweş, ev gotinê wihayê xweş herdem herdem sax bin. Hêviya min ji Xwedê heye rojekê em bibînin mamoste Fadil wek însanekî wek wek helbestvanekî helbestvanekî em bêjin dîrokê de deng vedê li dîrokê de wek em bêjin bê xweyakirin hêviya me jî ew e. Mamoste em yanî te bi ciwanî helbesta xwe te bi ciwanî got, te bi ciwanî bawer im te ciwanî jî gelek bi ciwanî hûn nabêjî. Em bên pirsyarekê ji mêvanê xwe bikin. Bi dîtina te birayê Fadil, bi dîtina te yanî hemû kes karin helbestê bihûnin yanî em karin bêjin yanî hema bes hozanvan karê ya ew însanê hesta hozanê pê re çêbê, hesta helbestê pê re çêbê karibê karê hozanê bihûnê ya hema her kes karê bi hozanê bihûnê. Bi rastî min diviya ez vê ji te pirs bikim eger tu karibî bersivê min bidî. Belê gotinek heye lê ji me ji beriya de dibêjin heke her kes biba helbestvan yekî guhê xwe de dida yekî. Ji ber her kes her kes nikarî binivîsê. Ez dibêjim heke Helbesteke helbesteke gelek cara me ev tişt ceribandiye carê her kes karê helbestê binivîse min gotiye hinek hevalê xwe helbestê daxilê wî de nîne hestê helbestê min gotiye binivîse min gotiye ez ê wextekî dirêj dime te wextekî ta bi isbuakî heftiyekê zê dime te ji me re helbestekê binivîse ez dijê ez nikarim dijê heke tu mehekê bidî min ez nikarim helbestê binivîsim. Rast e. Wekû em bêjin bi rastî bi bore peyva te me qut kir. Bi rastî gelek cara weke te gotî, weke te gotî yanî em pisyar ji me hatiye kirin, pisyar ji me hatiye kirin. Dibêjî ez jî karim weke te hozanê binivîsim. Ez jî karim weke te hozanê binivîsim, binivîsim. Ez bawer dikim zanibê. Ez bawer dikim zanibê binivîsê yê bes ka wê çawa nivîsê. Ez bêjim te wê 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 galagalekê hema nivîsê wê ji min re wê ji min re galagalekê nivîsê wê wê çi nivîsê ji min re. Ez ez bi rastî weke te gotî min gotiye yanî ez ê bêjime te ka were binivîse demeka dirêj ji te re em karin bêjin xilala mehekê jî ji wî kesê bêjê hozanvan yanî ez ê ez ê karim weke te binivîsim. Ka wê bawer dikim bi vê salek jî nikaribî hozaneka wekî mamosta Fadil Bişar çê bikê. Çima ez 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 wê bawerî de me yanî ew hest nîne ew hest nîne bi wî însanê re çê bikê. Ez bawerim Mamosta Fadil ji egerekî bûye bûye hozanvan. Ji egerekî egerek pê re çêbûye em wekû karin bêjin egerekî evînê egerekî welatparêziyê ba çêbûye em karin gelek tişta bêjin. Em karin bêjin xemgînek laşê wî de heye ji ber ji ber wê yekê bûye helbestvan. Ji ber wê yekê hozan nivîsiye. Eger eger nenivîsê jî ez bawer dikim fikrê wî de Karê karê hema wisa bêjê. Vêce ew însanê ku wisa bêjê, bêjê ez ez karim wekû hemû hozanvana, helbestvana ez binivîsim. Rastî hatiye ji min re hatiye gotin, yanî gelek cara gotine dawet em karin hozanê weke te binivîsin. Ez bawer dikim karê bê. Lê Ne weke me, ez bawer dikim nekaribê weke me, ne weke te, ne weke êdî binivîsê. Belê bi rastî ev e bû. Kak Dawid, ez dibînim helbest her kes bila karibê binivîsê helbest pêş xwe re. Bes helbest heye guh hes dike û helbest heye hest hes dike. Saet xweş. Belê. Heke gelek cara ez nabîjime bes helbestvanekî ez karim. Hestê ê xelkê ê xelkê hemûyê heta gotinên min bike. Bes weke weke karîna xwe min helbest nivîsiye û ez dî min dibêjim bila xelkê min bibînê. Ez helbestvan im. Ne ez ez xwe nabînim helbestvan. Ji ber helbestvanî mezintayetî ji helbestvanê re divê em em nagihine wî hedê ê mamostayê me helbestvanê me berî niha bi gotinekê digo dinyayek tijî dike. Saet xweş rast e. Gelek cara gelek cara em em ê nû tên em gotinekê dibêjin em nikarin hestekî tijî bikin. Ne bes dinya ew wan dinyayek tijî dikirin em nikarin hestekê tijî bikin. Û ev ê dibêjin dikarim helbestê binivîsim ew bes dikarê guh tijî ke nikarê hest tijî ke ew bes guh hest dike. Erê saet xweş bi rastî weke te gotî bi rastî em bêjin Yanî wekû mamostayê me evê me guhê xwe lê kirîn, me me guhdarê hozanê wan kirîn, me guhdarê hestê wan kirîn. Bi rastî tiştekî mezin bû. Yanî em gelek caran fikirin li xeyala xwe de em em bêjin ka xwezî min karîbe ez weke yek yek mamostayê evê berî nuha Hozan gotîn, helbest gotîn ez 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 weke wî. Lê ez ez mirim jî ez weke wî nikarim bi rastî. Bi rastî wekû em wekû bêjin hozanvan ê nû tên bi rastî destê we sax bin, destê we sax bin her hebin bi rastî win jî win jî wekû mamosta ne bi rastî. Yanî li vî emrî de li emrekî wiha de Bi rastî hûn mamosta ne, ez bawer im li pêşeroja we de hûn karekî baş bikin, pêş bikevin, hûn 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 ronahiyekê bidine welatê xwe, hûn karê bêjim hest û helbesta xwe hûn dilê xelkê mirteh bikin, dilê miletê xwe bi rêya helbestê kul û derdê miletê xwe, welatê xwe bi rêya helbestê hûn bine diyarkirin. Saeta we xweş. Her sax bin. Lê lê ez ez çi dibêjim? Ez dibêjim wekû yanî em yanî em emrê me bê 100 sal jî em bawer nakim em karibin wekû wan mamostaya em gotinekê bêjin dinyayekê tijî bike. Çêbê em. Dawet me peyva te ji xwe kir. Ew ez dibînim ew helbestvanê di mezin hemû li gelek îşa re derbas bûn heta karibin helbesteke wisa çê bikin em hemû hest pê bikin. Ji ber em jî heke heke niha dibê ez 2014 re di fermana Şingalê re derbas nebûba ma belkî min nizanîba ez êşê dê Bahol bike rast e. Bahol bike binivîsim. Bahol bike rast e. Ez bi rastî çi bê me me berî fermana 2014 jî bi rastî me hozan nivîsî lê piştî me dîtî bi rastî piştî me dîtî yanî gotinên me zaf bûn wek em karin bêjin em me karî em çawa hozanê çawa çê bikin ser welatê xwe re wekû bawerim yanî me gelek cara hema evînî û hema evînî me çê dikir yanî lê piştî me wekû me dîtî çi bi serê welatê me hat em em derbeder bûn bi rastî me Me welatê xerîbê dîtin rastî, me gelek heval û jê dûrketin me dît, me gelek gelek îş û araz dîtin rastî. Lê ji wê kê ez bawerim gotinên me zaf bûn, fikrê me bîtir kete ser aliyê hozanê de, aliyê gotina û çêkirinê de rastî. Saet xweş her hebî mamoste Fadil Bişar. Bi rastî te te bernameyê me wek em gelek cara me got te bernameyê me xemilan bernameyê me bi rastî van gotinên xweş van pisyara bi rastî te bername bi rastî te xemilan destê te sax bin her hebî. Em em tiştekî ji mamosta daxwaz bikin hozanekê eger ber dest bê hozanekê keremkeş me re bêje. Em ê hozanekê li ser jiyanê re bîjin. Tamam. Di jiyanê anî di dikaniya emrê me de jiyanê anî serê me. Saet xweş kerem de. Hoşça. Jiyan. Ji kasa te me jehr tam kir. Hejarî te li me mahr kir. Gopalê rastiyê del pişta me de xwar kir. Te ji me birin heval û dost, te li ciwaniya emrê me dil ji dinyayê sar kir. Bi zarokî te bê mal û war kir. Li ber destê qederê te pepûk û jar kir. Te galekî piştxwar kir. Jiyan. Zincîrên bêguneha li destê wan de te rizandin. Zarokên zava te ji navê xwe tirsandin. Te li boxçikê ser milê me de çend hêvî mirandin jiyan. Çend bişkoşkên gula li pêşiya buhara te çelmisandin. Te çend evîndar ber bi mirinê şandin. Te çend jima bi navê xwe yê şêrîn xapandin. Hey tehl jiyan. Jiyan. Tu bûya weka laşfiroşeke şevîn. Tu ji zalima re bûyî pêkê kêfê û tu li dora xwe zîvirandin. Tu jê re bûyî tovê aramiyê û tu li biyabaneka hişk de çandin. Her te keskatî û ciwaniya xwe da wan û te felkê xwe bi ser hejarekî weke min de werandin. Hey bêbext jiyan, hey bêbext jiyan. Her sax bî, destê te sax bin. Herdem herdem sax bî, saxtir bî ezîzî. Wekû Fadil Bişar yanî em karin bêjin te te berhem hene te çend berhem hene bi rastî wekû me vê guhdar jî zanibin berhemê te hene wekû klîp wekû stranê bibore helbestê hejmarê wekû em bêjin te hene. Em heta niha me çar klîp hene. Belê. Û çend tescîl yên belakirin nêzîngî heşt helbesta heta neh helbesta me bela kiriya. Wekû berhem ya her helbestekê yek. Ne bi şêwe berhem bela nekirîne bes helbest ez bêjim heta helbesta me ev hestê me re ya. Kengî hestê min şixulî bi min helbesta xwe kamil kir wî çaxî ez sicilînim û ez dikime klîp. Belê saet xweş. Bi rastî tiştekî pîroz e jî yanî wekû dema hestê te çêbû tu karibî tê karibî hozanekê çêbikî û û wî hestî pêşî xelkî bike. Saet xweş. Wekû em wekû em bêjin em vê ji te pirs bikin mamosta Fadil bi rastî wekû em bêjin Huner huner bela xwe li te de yan yan te diviya tu bi xwe karekî hunerî bikî yanî ew ku em bêjin yanî huner bela xwe li te de tu yanî tu kar bikî ser huner yan te diviya tu bi xwe Ji dev xwe tu karekî hunerî bikî yanî bersiva vê eger eger tu bêjî ji guhdara re.